برز دیروک دما و خوش به یعنی ایرو روژا داویه یا فستیوالا فیلمان راستی اف چند روژن جی سیزده مجداری هم حتی روژا ایرو ام کلی بکلی دشوپینن یعنی اف فستیوال بدیتنا تاو لگورکو ودیت چاوا در باس بو بچه رنگی در باس بو چه قاس فیلمین گرینگ و گرانبوها و بنرخو و نابروک آوان داگرتی ده اوه فستیوالی هاتن پیشاندان. دەستپێکی مرحبا جوێرە ji bo ku vê derfetê wedam me niha ev heşt roja festîval berdewam dike û roja dawî ye niha vê kêlê de xelatê dayîn ez bawerim belavkirina xelata jî xilas dibe ji ber weşanê em jî tevlîne bûn heşt roja heştê û şeş fîlm vê mîhricanê de hem belgefîlm hem kurtefîlm hem jî metraj dirêj nîşandana دیتر پنجی دو ولاتن فیلم سرلیدان چکرن به فستیوالره و هشته شش فیلم جی هاتن قبول کرن و در باس فستیوال بود جوشکی جوش روژا داویه تجیان کرد که من خمگینیه که هیچ برکو پر چیروکن دیتر هبو کنه ام ببیسن روژ اندراج باچهتر با لباس لگور در فتا هشت روش اف فستیوال بسر گفتی بردوام کرو بر به داویره دچه. بله. باشه یعنی به جاره و گلک سینماگر دیتن و درهنر دیتن این کجولات دن هاتبون به دره به چه چاویل روجاوای کردستان دنیرین به تایبت دواره قادا سینمایی ده yani welatê me êku hatine bimeranın bi mêvanên me nin ew ji bê guman bi çavê sosyalîst bi çavê êşên gel derxin orte bi vê çavê dinêrin û tevlî festîvalê me dibin lê belê mêzandinekî cudatir hebû welatê wek şer tê nasîn vê welat tenê tê da şer heye pevçûn heye her jare êrişekî heye lê aliyekî şerê tekoşînekî bi hunerî jî heye vê festîval derxist ortê mêvanên ku hatine jî dîtin به ولات در رقم زور و زحمتیه اکادمی سینما فستیوال سینما بسازی سینما و بونه و اب ولاتن نشر و جیان افراندن آواکرن و برای هنر داشی ناو خود دیرو کرد نویسینه. باش از وی پرسجی جواب بکم ای سال چقاس برهمن در هنرین جن یانجی چکرین فیلمان این جن د ناوا فستیوال دبون همجی چیروکن کو بحثا جنان دکن ده نواوی فستیوال ده و چی دید و جاره بهتر بالکش بو جبوه yani çîrokên cûr be cûr hebû li karakterê gor çar parça Kurdistan û dervayê welat jî jin çi êşê dikişînin wana filma da hebû 22 derhunerên jin filmê wan hat nîşandan li film bi giştî ne dûrê çavê jin bûn dibe ku derhuner carna ne bu jin be lê bes mêzandina êşa bi çavê jin bi çavê dayika dayiksalarî bi vê çavê hemû film bi vê rengê bûn yani film temsiliyetê xeta sosyalîzmê dikirin xeta wek çavê heqîqetê derxin orta bi vê rengê bû bes 22 derhunerên jin tevlî festîvalê bûn filmê wan hat nîşandan festîvalê de.